Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tiştê ji hemiya giringtir, muhîmtir ev e ye tu şirkê nas bikî da tu selamet bî ji agirê cehenemê. Hindîke şirk e berê Xudanê xwe dite wan rêka ew rêkî di Xwedê Teala jê êciz. Bo nimûne sehke vê klîpa henê. Ev klîpa henê yanî li dewletekê ye ku ev dewletê di xelkê wan kêm şehreza bi şirkê Hîtekê înay, dulfîne hîteyê înay yê sernivîsî hîtê Yûnisî eleyhî selatu weselam û aye cîkê sernivîsî û êkê çûyê devê hîtî de. Yanî ed sîkê wan de diborînin da xelk biçin dua jê bikin û herwesa hewarê xwe bigehînine vî hîtî. Erê baş e heker pêxember bit pêxember Naçê bi tu dua jê bikî. Vêca heta alem rabin Xwedayê destkird bi xwe çê bikin, biçin dua jê bikin. Vêca ji ber hindê girîngtirîn, muhîmtirîn kar eve ye tu şirkê nas bikî. Her gaveka te şirk nas kir, tu dê bi selamet bî, tu dê daxilî behiştê bî. Belê her gaveka te şirk bi Xwedê Teala kir, bizane dê çî di agirê cehenemê de. Berê xwe bidine vî mirovê henê çawa Xwedak bi xwe çêkiriye, kiriye di erebanê de li dîv xwe biriye. Ê ev e şirkê bi Xwedê Teala dikin. Yanî tu bi xwe zanî ev Xwedayê henê ew ê te çêkirî, destkird e, te yê sibix kirî. Û herwesa neşê te bigehîne te ji malê bosîkê te yê gehandî. Ê ev e dê çawa bid Xweda? Ji ber hindê Xwedê Teala çi dibêje? Guhê xwe baş bide vê ayeta henê. Ev ayeta henê bila her dem serê te de bit û her wesa ji ber bike da tu bêye parastin ji şirkê. Xwedê Teala dibêje Azze we Cel we men yuşrîk bîllahî. Berê xwe bidê. We men yuşrîk bîllahî her kesekê şirkê bi Xwedê Teala biket. Şirîkek bo Xwedê Teala çêkir. Yanî dua ji qebrekê kir. Îbadetê senemekê kir. Her wisa bi xwe darek çêkir yan wekî vana dulfînek çêkir dua jê kirin û her wisa hawarê xwe gehandinê. Eva henê şirka bi Xwedê Teala ne. Ca Xwedê Teala dibêjit we men yuşrîk bîllahî. Heçiyê şirkê bi Xwedê Teala bikit. Bêjit fekeennema xerre mînes-sema. Bêjit her wekî heç ku xerre mînes-sema yanî seqete mînes-sema. Bêjit her her wekî ji esmana ketî. Her kesekê şirkê bikit. Esman e. Her kesekê şirkê bikit heç ku ji vî esmanî ketî. Wextî însanek ji esmanî cihek bilind bikevit dê çi lê êt? Xwedê Teala dibêjit fetextafuhu teyru ew tehwî bihi rîhu fî mekanîn sehîq. Ca gel gava ev mirovê henî ji esmana ket teyrek bêt evî mirovê henê xetif ket. Yanî bêt xwe lê bidit û bibit pir pir bikit. Yanî dê çi bi serî vî mirovî yê? Însanek ji cihek bilind bikevit, ev ê şirkê bikit. Wextî bikevit, vêca li gel ketina henê teyrek biçit xwe lê bidit. Dîv da ew tehwî bîhî rîhu fî mekanîn sehîq. Yan hewayek bêt li vî mirovî bidet ev ê şirkê bikit, bibite pavê te fî mekanîn sehîq yanî fî mekanîn beîd, bibite cihekê dîr. Vêca di vê ayetê de bo me diyar dibit her kesekê şirkê bikit heçku ji esmana ketî. Yan teyrek biçit xwe lê bidet qet qet bikit. Yan hewayek bêt wî pavê te cihek dîr. Belê şirkê bikit hosan e. Berê xwe bidê eve bo vî çite sicdê. Eve ebdîniya qebrî dikit. Eve yê ebdîniya meymîkî dikit. Yê heywanî dikit. Erê baş e ha eve ye her wekî evê tenê ji hesmana ketîn. Êk dê wî bi xwe bid bibit. Bo îbadetê qebrî û êk dê bit îbadetê senemî û êk dê bit îbadetê şêxî, wisa dê bi ser da çin. Dê ji heqiyê dîr bin, merîfeta Xwedê Teala nas nakin. Vêca dê bêjim te, her gava ku te şirk bi Xwedê Teala kir, dê ji heqiyê dîr kevî. Yê ji heqiyê dîr bikevit, dê berî wî kevit agirî. Vêca şirk mezintirîn guneh e. Tu şirkê nas bike, Bizane her gaveka te şirk nas kir, tu dê Xwedê Teala bi diristî nas kî. Xwedê Teala, Allahu la ilahe illa huwel hayyul qeyyum. Xwedê Teala sax e. Çi cara namirit. Belê ev îlahê dî hema esil da destkirdin, mirî ne, an êkê bi xwe yê çêkirî, yan ew kare jî çênabit, Ew ê Xwedê Teala bikit. Xwedê Teala la te'xuzuhu sînetun we la newm. Ebed Xwedê Teala yanî nedinivet ne ev destpêkê xewêt ênê. Belê ev ê tenê an êkê bi xwe Xwedayekê çêkirî an dê mirit he an miriye an bê rehe yan heker mirovek bit yê mirî û çûy erê mirî û çûy. În ted'ûhum la yesme'û du'aekum welew semi'û mestecabû lekum. Heke hûn dua jê bikin, gul duayê we nabin. Heger gulê jî bin caba we nadin, çimkî şiyan nînin. Belê tu bo çî naçî dua bi xwe ji Xwedê Teala nakî. Vêca Xwedê Teala me şirkê parêzit. Her kesekê şirkê bi Xwedê Teala bikit, bila bizanit ew dê cihê wî agirê cehenem bit, cehenemê bit, her û her dê mînit tê de. Xwedê Teala me şirkê parêzit.